komple navnetevi sala 22 خلاص kir ket sala 23 وقت زانن ki ev komple navnetevi bi devleti Avrupi bi devleti Ameriki u bi hemû devletan ra bevra pekanin u ji bo berku felsefe rebera bo apo nava roşilata navin da winda bike tune bike ji ve yekê em vê komployê şermezar dike di serî da وقت زانن ku Bakurê Kurdistan da êsta hemû bûye girtîgehek mezin girtîgehek gewre di vê warê da di şexsê bi rêz Öcalan da dixwaze Kurd tune bike dixwaze Kurd xilas bike di vê warê de em dubare şermezar dike vê komployê وقت zanin ku di girtîgehê Tirkiyeyê ji bo azadiya bi rêz Öcalan heştê roj derbas bûyî grevekî birçîbûnê heye Divê de em wê greva birçîbûnê jî silav dikin ji girtîgehê berxwedê ra piştgiriyê xwe pêşkêş dikin ji wan re serkeftin dixwazin di vê warê de çawa negotin komple navnetewî dixwaze bi rêz Öcalan di şexsê bi rêz Öcalan da Kurdê Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat bi tevahî tune bikin Werdî zanin ku di ser vê warê da li girtîgehê Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê da hevalan grevekê birçîbûnê dest pê kiriye. Ev greva birçîbûnê ji bo azadiya bi rêz Öcalanê, ji bo mafê mirovan e, ji bo azadiya rojhilata navîn gelê Kurd û gelê rojhilatê navîn hemûya ne. Di vê warê de em dixwazin ku vê dubare bîne ziman û bi vî warê me anî ziman û ev ê duhem em tên dixwaze ku yani Tirkiye di vê warê de dagirkeriya Tirkiye li ser Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat her dewam e. Çend roj pêştr li garê destpêkek operasyonekî qirkirinê kirin. Em vî jî şermezar dikin. Dixwazin ji gelê cîhanê re vê dubare bibêjin. Em vî roja reş şermezar dikin û ji we re car spasiyê xwe pêşkêş dikim xêratin serçava ser seraya. ساڵی ڕابردوو ئەندامێکتان لە سلێمانی ون بووە چارەسووری چارەنووسی ئەو چی بەسەر هات ئایا چارەنووسێکی بەدیار کەوتووە گەیشتوە چێکە نەبرز نەدیارە لەکێ چێ نەدیارە ئەوە لەگەڵ دەستگامێکان سەرتان کردووە ئەگەر ڕۆکردنەوەتمان بێت بدەن لەسەر تۆ ئاگایەکی نینە دەکارم وێ ببێژم برێز خێراتن جاردن دووبارە سپاس دەکەم